ez nizanim. Deriyek cuda li min hatiye afirandin, deriyê hêviya, deriyê sînorê dildariyê. Ez ji wextê bêwext ji xwe xweşiyar bûm û min dît ku ez di tariyê de li xwe digerim. Ez nizanim ez kê me, ango ez çi me, ji ber çi dijim, ji ber çi li xwe digerim, ez nizanim. Ez ji tariyê hatim afirandin, di reşahiya şevê de, ji hiş û dil qetiyam, di tariyê de rêyek dirêj û kûr li pêşiya min, xatirxwestinê dawî li pêşiya min de dimeşiya û dawî hat ku ez biçim, ez nizanim. Ez ku da bimeşim, barê hêviya li ser pişta min û serê min ser kevir û zinara, li hêfa min ji axa sar û hêviya min ji bendikê pêlavên sor, ez nizanim. Tarî ji hêvî rewneqtir e, rêwiyê rêya dûr jî rastiyê de. Dawî mirin e, mirin destpêka nû ye û li lihêfa xerîbiyê û jana zirav ser ziman naqede. Destpêkek nû bû hat û qediya, dawî bixwere anî, ez nizanim. Ez çi me, an jî kî me, ez nizanim birako.